Türkiye'de başarılı çalışmalarını ile sağlık Gencekî hewlêrî ku li Tirkiyeyê karûbarên tendurustî dike li Stenbolê hate xelatkirin. Hepiniz hoş geldiniz değerli konuklar. Xelatan di beşên cudayên wekî rêzefîlm, sînema û di dezgehên ragihandinê de bi navê xelatên Krîstalkûre hatin belavkirin. Di navbera Tirkiye, Herêma Kurdistan û Iraqê de bi boneya baştirîn xizmeta diwarê geştguzariya tendurustiyê de kompaniya Gencê Kurd ya herî karîger hate dîtin û hate xelatkirin. بە کوالیتێکی بەرز ئیشمان کردو تا ئێستا دڵی کەسمان لە خۆمان نەڕەنجاندۆ زۆر هاوکاری خەڵکمان کردو کە لە دەرەوە هاتوون لێ نەگەڕاوین لێرە تووشی وەکو بە کوردواری خۆماڵی فێڵلێکردن بن یاخود تووشی داوی خەڵکێکی خراپ بن هەمومان ڕاستەڕێ کردوون و لێرە ڕێنیشاندەریان بووین سەر ئاستی عێراق و کوردستانیش بەتایبەت من تاکە کوردم کە لێرە خەڵات وەردەگرم لەبارەی کوالیتی بەرزی کوالیتی ئیشەکانمان بۆیە خۆم بەخۆشحاڵ دەزانم. Organizatörê merasîmê ragihand ew difikirin li Hewlêrê jî bi mebesta pêşketina pêwendiyên Tirkiye û Herêma Kurdistanê projeyên cuda pêk bînin. Orayla ilgili şirket olarak hem organizasyonu yapan şirket Bi organizasyonên bi vî awayî em hewla pêşketina pêwendiyên dualî didin. Em ê di demên pêş de li Hewlêrê xebat û projeyên baştir pêk bînin. devam ediyoruz. Online bir sistem. Xelatên di 43 kategoriyên cuda de hatin belavkirin, bi dengên xelkê hatin eşkerekirin. Erjanda, Kurdistan 24, Stenbol. Hepiniz hoş geldiniz.